Em dibên Xwedê selametiya xêrê ji nexweşa re bide û ê ku cezayê wan qediyayê jî Xwedê hez bike înşela ew ê jî aqûbeta Apê Sidîq li wan be ê bêne berdanê înşele ewil serokê me Serok Apo ew bi were nav me û dibê re temamê hevalê me yê hefsê û zindana em wan jî înşela ewha rok ewha em bi hev re li ba hev rûnêne em wan jî ziyaret bikin. Hûn xêr hatin, ji ser çavan hatin. Girtî ceza vî îmtîhan kê ku mela ku tê de be xatirê degera me nedixwest ku em bi vî qaydî derê. Me dixwest ku em topten derê. Em bi hevdû giş derê. Em bi hevdû re derî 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 yek te. Şoyê vebe. Belê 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 em derî li serokê xwe dixwazin. Serok derî lê vebe ew ê dûrma barişê dûrma her tiştî degiş bibe. Îja em wê dixwazin û anoka me çi me çi kişandiye 27 sal e tê dima me. Çar sal çar cara rapor dane min her çar car car jî îptal kirine. Yani ev ê neqilê Adalet Bakanî min berda yaş olarak 85 û nexweşiya min e raporê hep Tipê Adil ew em berdane yani berdane ji min digot tu dikarî li xwe binêrî hevala min da pişta xwe dibir tazî yani wan pir rehetiya min hebû wan naman min jî wan wan dinêrî min digot la teheda bidin îca Xwedê Teala xelasiya me gişa bike Xwedê Teala xelasiya me û ew xelqê me yê ku di binê zilmê de me gişa xelas bike ji vê belayê ji wan musîbetiya û serokê me serekê gişî em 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 li pêşiya xwe dixwazin. Ew pêşabela nû wextê ku dewlet eyaxa bavêje destê dewletê pêşabela nû me ê xwe guleva xwe me bi cî anî. Sîlah got got me sîlah ber. Sîlah ca me îmakî me gulage îş îş artık ev pêşa ma qazî dewletê. Ma qazî hikûmetê. Hikûmet ancak devlet ancak ev bavacê bi cî bîne were. Em her halê çên her halê çên em ji xelk ji temamî ser em ji barişê re ji îsaletê re hazir Hema gerekê her du wek hev be. Wextê ku mera ku bo bariş ket ortê degiş dibe. Me guleva xwe kiriye. Me sîlah got derî de me danî. Ê cezaviyê cezaviyê durma wan çawa bû durma wan di milê zilmê de ne. Heqaretê de. Ya 45 deqe 45 deqe ji İstanbul tê 45 deqe gurişê dike. Ez ya pê gecê gecê piçûk berda ewan ewan gecê di meh sê meh hesab dike. Yani em di zorekî çi ya yararız me me hesabê xwe dikin ben me çika wan. Em hemdê şükür em dikin ku xelqê me aşîtiyê dixwaze, xelqê me îsalet saîxî û sevgiyê dixwaze. Îsraîlê me ji vê barişê ji vê jê re her anîtin amade ye, hazir e. Girtiyên nexweş ema girtiyên nexweş en birincî got heyata min tika min tune bû ne edalet meqalê bûna neda. Ne qenala partiyê bûna millet wekîle bûna nedatin berdan. Gerekê wana berdin, wan nexweşa gerekê berdin. Nexweş nexweş heyat dest tune, nik tune, çav tune di heftê de. Belengaziyê ku dikişînin yani soniya gerekê gerekê aleka îro dewlet hukmet li wan xestexana bigeriyana li cezaeviya bigeriyana bidîtana bidîtana nexweş di çi halî de ne. Em em ji xwe nevdû bixetibin em em bûne halê me tune. Vay vay aleka vay bu bu du meh çar pênc şeş meh ava germ nedidan me. Ava cemidî. Avê nexweşa xwe min ji xwe re vajim jî xweş. Heqaret yani tiştê ku tiştê ku wan bibe dikin. Çimkî ev ev topluma ku di ceza eviya de naxwazin. Çimkî kêf dikin. Giş xwedî teqsîr e, giş xwedî dagirker e, giş.